ام di dinyakî derew û bêşeref da jiyan dikim. Em di dinyakî derew û bêşeref da jiyan dikim. Dinyakî tu cuda hêd navbera însan û heywana de nemaye. Dinyakî dost ji dijmin nayê naskirin. Bercewendî bûye qibleya her kesî û hezkirin bûye pere. Tu û ez û hew ji me kê xema kê? Me dil di sîngê xwe da kiriye kevir, yek ji me dikeve em bi sera gav dikin û derin. Ma gelo dibe însan xwe bi sedrûyê nîşanî hev bike. Em di dinyakî derew û bêşeref de jiyan dikin. Xwedî hêz û pere bûye pêxember û dolarek bûye xuda. Ne dîn û ne îman û ne şeref li ser rûyê însana maye. Însan bûne gurên hov, mezin laşê biçûkan dixwin, kuştin û birçîbûn û neheqî li her derê. Em di dinyakî derew û bêşeref de jiyan dikin. Wek çardemê salê însan têne guharandin. Xujhevra diyar dikin bi resmê pêxembera, birûyekî biken û bi zimanekî xweş, lê bi dilekî reş û xêrnexwazî ji hev re. Em ê kengî bibin însan. Em di dinyakî derew û bêşeref de jiyan dikin. Ya nezan jêra rêz tê girtin û ya zane em xujê bi dûr dixin. Em civakekî nexweşin. Em civakekî nexweşin û ji zû de me ji însanetiya xwe bar kirî. Tiştê herî baş em zanin bikin, vir û ken û tev li heviye. Ji me nabe, tev li xwîna me bûye. Hezkirin û biratî û hevaltî me xistiye bin ningê xwe de û me pere daye pişiya her tiştî. Çima em ê derewal xwe bikin? Însanetiya me, biratiya me, hevaltiya me bûye pere. Carek tenê nayê bîra me ku em ji xwe bipirsin, em ê kengî bibin însan. Em ê kengî bibin însan.